Li Kolombîyayê îro dûşembê erdhejeke bihêza 7.4 û di kurahiya 96 kilometran de pêkhat. Navenda erdhejê herêma Çoko bû û li bajarên dinên mîna Kîbdo, Pereira, Kalî û Manîsalê jî hejandin û bandorên giran hatin hîskirin. Şaredarê bajarê Pereira ragihan ku heta niha ji ber erdhejê 18 kesan canê xwe jî dest daye. Li bajarê Manîsalês 2 kes hatin kuştin û dêra mezina navdara bajêr ku wekî bilindtirîn dêra Kolombîyayê tê naskirin hilweşiya. Li gor daxuyaniya şaredarê Kalî 20 avahî hilweşiyan û hinek welatê dibin kavilan de a zimanan û 27 kesan jî canê xwe dest daye. Saziya Hêza Esmaniya Sîvîl a Kolombîyayê diyar kir ku firînin li firokxaneyên Pereira, Manîsalês, Kîbdo, Armaniya, Kartago û Buenaventurayê hatine rawestandin. Saziya rêveberiya rewşin awarteya welat ragihan ku ji 32 navendên parêzgehan raportên erdhejî girtine û niha dest bi karên valakirin û rizgarkirî nekirine.